Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpevîna Arkê mijara me îro li ser wê yeke hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ya dijberiya Sûriyê hat avakirin. Her wiha Kurd jî di wê hikûmetê de ne beşdar in. Ji bo vê yekê jî min vandereya birêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawêjkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê kiriye. Berêz tu bi xêrê hatî. Ser ser ha ser çava. Berêz îro mijara me li ser hikûmeta demkî ye. Her wiha jî danîna destûr ji aliyê ENKSê ve jî her wiha destûr jî ji aliyê Partiya PYDê ve jî hatiye destûrek hatiye amadekirin û danîn. Hikûmeta demkî ya nû ya ku hatiye avakirin bi serokatiya Cewad Ebû Hetab we çawa dît? Spas ji te re, spas ji karmendê Arkê tevayî. Bi rastî em wek ENKSê û Îtîlaf, ENKS îtîbar dibe beşek ji Îtîlaf û ji mukewinekî temsîla Kurda dike îro di Îtîlafê de û Îtîlaf hatî xwanêkirin wek sîwanek ji hemî mukewinatê miletê Sûrî re. Gava kêmanînî çêdibin bi rastî ew kêmanî înîkas dibin ser edaa Îtîlafê wek nûnerekî ji miletê Sûrî re. Îro di teşkîla vê hikûmeta a a nû a demkî bi rastî ciyê mixabinê bû nû biryar bi vî rengê han hat stendin. Meret hisiya ew biryar wek nû yekalî hatî stendin. Sibxa ku lo ji yek reng, ji yek lewn li ser vê hikûmeta han heye. Hevalê ene kesê ku peşdar in di pozisyona Sûrî de ê di îtîlafê de û endamê di îtîlafê de rixnî wan hebûn li ser vê damezrandina vê hikûmeta demkî. Didîtin bi rengekî ne rast, ne rewa hatiye teserruek heye di vê mesela teşkîla vê hikûmetê. Ew piştî wek dibê nerînek siyasî me re li meselê dinere. Me re dinere bi rastî îtîlaf kevî gelek kêmasiya di vê mesela wek me got dibîne xwe dibîne nûnertiya miletê Sûrî bi giştî dike lê îro tê hikûmetekê bi yek reng bi yek lewn tê ava ku di yek herêm de îro bêtirî kesê di wê hikûmeta a beşdar bûne bêtir ê hafeza Idlibê ne wek dibînin Idlib mentîqak muherrer e. Elmen ew jî ciyê gumanê tehriya ka kî ne ew hêzên leşgerî ê di wê herêmê de hene. Ji ber vî hewî ene kesê xwedî wek bibi şirîk di vê hikûmeta han de wek gunehekî dike. Ji ber ku aliyê din, rengê din ê ji miletê Sûrî bi xwe nepeşdar in, wek Elewiya, Siryana, Aşûrî ew bi xwe jî nepeşdar in di wê hikûmeta di navê kesî tund yanî. Kurd jî xwest wek tehfiza xwe û wek nerazîbûna xwe li ser vê hikûmeta han bide û rengê avakirina wê. Lê ez dibînim ino ene kesê ne bes gerek wek îhtîcacekê li ser mesela teşkîla hikûmetê vî rengî gerek ene kesê gavnî hîn xurtir, fişarnî hîn bêtir bike li ser vê îtîlafê. Ew zext yanî îro ene kesê ez dibînim bêtir ew hêza siyasî a hevgirtî îro di îtîlafê de. Mezin di nav îtîlafê de. Mezin di nav îtîlafê de. Îtîlaf bêtirî wê gelek jê kesayetî ne, ne partî ne. Eger tu ji mesela Ixwan Mislimî ji nav derxi, yê din hemî kesayetî ne, eşxas in. Lê ene kesê tecribak wê, xibretek wê, partînî emrekî dirêj kirine, di siyasetê de mijûl bûne, dijî rejîmê disekinîn, di îtîlafata, tehalifat û ew cebhat berê kirine. Ew tecribe jî heye di karê siyasî de, di hundirê Sûrî de û miletek îro temsîla miletekî dikin. Yanî ez ê heta ez ê îtîlafê tehdîd bikim bi însîhabê. Wextê bi vî rengê han û bi vê eqliya şofînî teamilê bi miletekî bikin û bi kurdar bikin û meselê kurdar bikin, gerek em gavnî emelî vî îtîcahî de yanî ez wek kesayetî wê rojê min terhe kirin û em mubadere bikin kurd, em muaredak nû ava bikin, bi bingehnî nû ava bikin ji nefsa vê muareda han, ji nefsa îtîlafê bi xwe û keseynî din jî em ê bêtir Mesela kurdî qebûl dikin, mewdûiyet. Em nikar her rojê em kar bi vê îtîlafê re dikin û em bi hev re û em dijî vê rejîma han û me dî darûra ki ino ene kesê di hundirê opozisyonê de hazir bi îtîlafê ji ber ku kurd xwe tund didîtin. Dijî rejîmê ew rejîma ak tadeyî zor li Kurda kir û kesî wek Kurda û zulm û tadeyî ji vê rejîmê nedîtî. Bes me dixwest no em peşdarî îtîlafê bibin, opozisyonê bibin wek hêzeke dijî rejîmê. Lê gava silûkiyat ê hinek kesayetî di hundirê vê opozisyonê wek ê rejîmê û zêdetirî rejîmê jî pê diherin, bi rastî tişkî ne baş e ji me re em bi vî rengê han qebûl bikin. Em divê fişarek baş li wan bikin, em qebûl nekin ew wesaiqnî di navbêna me wan de hene, me tewqî kirine, wesîqa siyasî heye, divê ew pêk bînin, wa wesaiqê han pêk bînin, ne danîne aliyekî, divê kar li ser bê kirin, Kurd divê bêtir. Lê carna kêmasî ê me bi xwe ne jî, ê me bi xwe hevalê ene kesê, em jî encama nakokiyê di nav me de ke em xwe tê hizbiyet difikirin hinek partî ji me, Wê hezba teng û bes bixwaz isbat wicûd hundirê îtîlafê dibike, ew hezba teng tade li me Kurda jî dike. Em carna yek carna em nikarin nûnerekî xwe destnîşan bikin di karekî ê opozisyonê de, netîca her yek dixwaze hevalê partiya wî di wî cihî de be. Ev jî kêmasiyek ji kêmasiyê me partiyê Kurdî ne. Em alem û dinya îro tev. Çavê wan li me Kurdayî in û em çilo welatekî ava bikin. Em çilo Kurdistanekê ava bikin. Kurdistanek serbixwe li Başûr, Kurdistanek fîdral li Sûriye. Em ê bên hîn nakokiyê hizbî û nakokiyê teng bifikir û gerek partiya me ew di filan cî de bi, gerek hevalê me ew di filan derê de bi. Ev hemî karnî îdarî ne, karnî biçûk in, rojane ne, mehane ne wê herin. Lê bingehê welatê xwe divê em bifikir çilo em welatekî ava bikin îro ew derfeta dîrokî hatî gerek em di wê meselê bifikirin. Baş e, hema em dibînin hikûmet hat avakirin û hat ragihandin bê beşdarbûna Kurdan. Yanî ew kesê ku destnîşankirî ji aliyê kesê ve di nav îtîlafê de ne. Gelo ew berevaniyê di ber vê yekê nakin yan jî? Dikin, dikin û beyanek û daxuyaniyek derxistiye ene kesê û. Daxuyaniyê vê tel piştî hikûmet hat ragihandin ez behsa beriya wê dikim. Beriya wê tu bergirî yan jî. Ez vê dibêjim. Ez dibêm ene kesê hevalê ene kesê. Tu dengî pê naxe, tu dengî pê. Ew endamê ene kesê ê peşdar in di îtîlafê de gerek fişarekê bikin. Çêna bi ey biryar bê stendin di hundirê opozisyonê de û îtîlafê de em ne hazir bin. Gerek Kurd têr hazir bin. Em wek beşekî esasî di hundirê opozisyona Sûrî de û di îtîlafê de gerek tu biryar nêr stendin bê hazirbûna Kurdan. Divê Kurd hazir bin di her civatê de. Ev ji ber vî ez dibêm ev kêmasiyê me ne, kêmasiyê me partiyan e. Em gerek va mesela li xwe qebûl nekin. Di eyamê rejîmê de me li xwe qebûl nedikir ev mesail. Çima em ê li pêşiya hinek kesnî, kesayetî bê partî ne, bê hêz in, bê qewet in. Ji bo çi em ê va tişta qebûl bikin bi heqê Kurda bê ev kêmasî bê kirin. Gerek Kurd ji niha wir de bes va meselê ha qebûl bike. Îro dijminê Kurda hemî li hevdû tên, lê Kurd em nikar li hevdû bên. Dijminê Kurda êk behrê xwînê di navbêna wan de hene li hevdû bi û li hevdû dicivin û ser meselê mintîqeyê herêmê li hevdû rûnin. Ser meselê Kurda jî. Ser meselê ku Kurd yek ji kesê di herêmê de ye. Ji bo çi em partiyê Kurdî em ê nikar li hevdû rûnin. Baş e, çavdêr jî dibêjin û tê gotin ku îtîlaf li wan kesê ku enekesê wan destnîşan kiriye, yanî nûnerê enekesê ne wekû muwezzifa yanî wekû fermanbera li wan dinare. Rast, rast ev mesa ev kêmasî heye, ev kêmasî di hundirê pozisyonê de heye. Enekesê wekû kutle îtîlaf lê nanare, wekû muwezzifa lê dinare. Na, ew gerek wek kutle be. Ew gerek yek kutle bû, yek wek dibê yek dest bû. Ev bi navê nûnerê Kurda hatine hundirê opozisyonê. Lê kêmasiyê di nav me di nav xwe di nav me de û ew kesê şofînî ê unsirî jî ê di nav îtîlafê de dewra wan jî heye di tehmîşa Kurda de û Kurd jî ew lawaziyê di nav Kurda di nav partiyek Kurdî de her du tişt musaede dikin û dewra Kurda hinkî zeîf bibe di va mesela de. Îro yanî îtîlaf ew dewrayê xurt eslen nemaye. Îro heye li Ulye heye a mufewedat ew bêtir wê dewrê dilîze ew bêtir îro çavê xelkê û dinyayê li heye li wê desteya bilind e. Ag di Cinêv de hazir bû, ag ew kar îro ew çareserîkê ji bo rewşa Sûrî digere bêtir îhtîmam bi wê wê desteya bilind dibe a mufawedata dike. Lê wek îtîlaf xwe mere dibîne lawaz dibe, zeîf dibe. Yan îro tê hikûmeta xwe destnîşan kiriye û li Idlibê em ê em ê kar û barê xwe li Idlibê bike ev hikûmet. Ka kî hêza ag li ser erdê li Idlibê hikûm dike? Yanî ew hêz kesê ilmanî ne, liberalî ne na bêtir Eniya Nusra ew li Idlibê hakim e. Kurd beşdar bana wê çibara Idlibê yan na? Kurd nikarin ew çin Idlibê. Îro di bin siya hêzek irhabî, hêzek tîror Kurd herin nema ne xweş ji Kurda re eslen ne baş e. Îro Nisra şerê Kurda dike. Nisra jî îtîbar dibî yek ji dijminê Kurda yî. Nisra û Qaîde yek in. Qaîde dijminê Kurda yî, DAIŞ dijminê Kurda yî çi hêzên tîror Kurd çê nabe di bin siya wan de hazir bibe. Û ene kesê yek ji tiştê hişt qebûl neke di vê hikûmeta û hazirbûna xwe di vê hikûmetê de ji ber ku li Idlibê Eniya Nesra ew hakim ew bêtir hêza a eskerî a hakim di wê herêmê de. Em ê çilo Kurd herin li wir kar bikin. Bin bin siya hêza Eniya Nesra demê kar bikin em nakin yani vî karê an. Beriya vê hikûmetê hema wezîrek Kurd hebû yan jî cîgerê wezîrekî hebû vê carê bi yekcarî qut kirin. Na ana wan îtîlafê biryara wê û serokê vê hikûmeta demkî cihek hiştin ji Kurda re. Ew ew cîgirê serokwezîr ji bo wek dibê şûnê malî û îqtisadî ew hiştine ev ev para Kurda ye. Bes Kurd naxwazin bi vî rengê han bi vî rengê ino em ne hazir û şixulê wesa ye ino wela ev cî ji Kurda re yî baş e ka Elewî ka Siryanî ka Aşûrî em em dixwazin Sûriyek pêşerojê Sûriyek a a teedudî bê avakirin. Em ne ji bo xwe Kurda tenê em xebatê dikin û em dibin em dixwazin Sûriyek nû bê avakirin. Ne bes mesela Kurd û Ereb. Siryan hene, Aşûrî hene, Tirkman hene. Yanî em Kurd wek çilo me teadayî û zulm me li xwe dî û me qebûl nedikir, me refd dikir, em refd dikin jî teadayî li xeyrî me jî bê. Em Kurd em dixwazin çi kesê û çi elwan û rengê hene di hundirê Sûrî de jiyana me bi yek rengî be, ew jî bigên mafê xwe. Kurd wek netewek sereke di hundirê Sûrî de, em wextê dibêjin em federaliyetê dixwazin ji Kurdistana Sûrî ew iqlîmê Kurdistana Sûrî, lê ew kesê di nav me de jî em dixwazin ew jî mafê wan bigê wan wek çilo îro li Kurdistana Başûr û xelk jiyana xwe dike kesê Siryan û Aşûrî û Tirkman. Berêz em ê navberekê bisînin, careke din vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke Kurd careke din li we vedigerin. Careke din silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Birêz Ebdurehman Şêxî. Birêz beriya navberê jî her me behsa vê mijarê dikir hikûmeta demkî. Daxuyaniya nekesê ku doh bêguman derket lawaz bû. Nerîna te çawa bû? Yani ne cara yekê ye ew kesên wekû nav dikin şofînî di nava îtîlafê de beriya niha jî Zu'bî û kesên din êrîşî Kurdan û êrîşî ENKS'ê kir. Yanî bi daxuyaniyek wilo lawaz bû. Rast. Ne ez dibêjim mana min berî wê got, min got ev mesela em îdana filan karî bikin karek ne baş di heqê Kurda de hat kirin em bes îdane bikin û em nerazîbûna xwe bidin divê em gavnî emelî bikin. Yanî em gavnî emelî bikin em mesailnî meselê mesailnî me Kurda girêdayî ne bes bi gotinekê û di da ew mesele çareserî dibe. Divê em jî wek hêzek Kurdî li ser hevdu em jî gavna bavêjin gavinî emelî ji bo xelk hesaba ji te bike. Ema mesela tu bê bi beyanekê daxuyaniyekê derxi ew divê hebe û beyan dibe tu mewqifê xwe bide tu tehdîd bike tu çi dibêjin ser vê hikûmetê tu razî yî tu ne razî yî dibe tu ji miletê xwe re xuya bikî lê dibe tu gavnî emelî wî alî di davêjî. Ya wek te got kerem kir mesela Esad Zu'bî û ev got û em ê wî derxin û em ê wî rakin lê talî Esad Zu'bî wek xwe ma. Filan kes ji opozisyonê û şerê Kurda kir li ciyê xwe ma. Mesela yanî Kurd divê gavnî. Emelî, pratîk, va mesela de divê hasim be. Meselê girêdayî mafê kurdî divê em mewzû de hasim bin. Em nema muhadeneyê bikin û em nema musawemê bikin li ser va mesela. Eger rewşek heye taybet, Carna ji netîceya zirûf re mere çavê xwe ji hinek tişt digire. Ew mumkin e ev siyaset dibe bîna te fire bi va mesela de. Lê heta astekê tu dinere yê beramberî te tecawuz kir, dibe tu jî nema bisekine û nema bes gotin û ew tu bike, dibe tu jî kar emelî di ve meselê de gavna tu bavêje. Tu ji yê Gavin cidî bin yanî. Gavnî cidî tu ji yê beramberî xwe xuya bikin û ez nema qebûl dikim ji te re tu tecawuza Va xeta bikin. Baş çima ane kesî xwe di nav îtîlafê piçûk dibîne? Na na ne piçûk ew îtîla. Xwe piçûk dibîne ew bi xwe mezin e. Yanî nûnertiya beşekî ji Kurdan dike li Rojavayê Kurdistanê bes xwe biçûk dibîne lawaz dibîne. Rast e ew ene kesê xwe nabîne piçûk bes belkî ene kesê mesela ev tecriba wê a derve û li ji derve û temsîla Kurda bike hinkî xibret dûyî wê meselê de kêm e. Yanî me Kurd hundirê Sûrî de me cebhat ava kirine, me tehalufat ava kirine, me karîbû ev karanê han baş bikira. Karê li derve hinkî mesela navdewletî û ew wekî ene kesê negihab wê asta hatibû naskirin baş û û destê dewleta jî destê hinek dewlet nav îtîlafê de hene yanî ew jî musaede dike in hinkî tadeyî li Kurda bê kirin. Îro xwe destê hinek dewletên herêmî yanî îro mesela em zanin îtîlaf li hundirê Tirkî rûniştî li Tirkiya rûniştî Tirk bêtir teweccihatê wan îslamî û dema ixwana dikê din dike Kurd bêtir ilmanî ne liberalî ne xwe dibînin bêtir nêzîkî Ewropiya bêtir nêzîkî Emerîkana Lê livandinek di vê dawiyê de çêbû di mesela kurdî de û meclisê jî teherikatnî baş kirin di fetra talî de û ew lîqaatê li derve û bi Ewropiyar û bi Emerîkiyar û hinek xwepêşandan çêbûn li Ewropa hat nasnama yanî ene kesê hat xwanêkirin dewlet baş pê hisiyan elaqatnî pêwendiyînî baş çêbû lê karekî rojane lazim ji va mesela re gerek ene kesê Ofîsê xwe li her derê. Em ne behsa karê navdewletî li gel Ewropa, li gel Amerîka wek wan kesê dikin. Ew kar heye. Em behsa îtîlafê dikin. Di nava îtîlafê de heta niha meselen Kurdan çi fêde ji îtîlafê dît? Erê ne rola va mesela Kurd Kurd meselak herî giring û muhim hebû ji wan re û tê dixwestin di îtîlafê de ciyê xwe bin. Me got ya yekem mesela em Kurd me xwe didîn û em dijî vê rejîma diktator a xwînmijê Tadeyî li Kurda kirî îden mewqi'ê me tebîî gunu em opozisyonê re bin, em muarada Sûrî re bin dijî rejîmê. Ev yek nahiya qenaat û mebade. Ya duda me dî ev opozisyon îro hatî naskirin nav dewletê dinyayê 150 60 dewlet îtîraf pê kir inu ev temsîla temsîla Sûriya dike miletê Sûrî dike ene kesê jî xwest ciyê xwe di wir dî ji bo sebeba ewil me got ya duda jî Em jî fêde bikin ji wa pêwendiyê bi va dewleta re ji bo em jî bêtir qediya xwe kurdî, mesela xwe kurdî em jî bi va dewleta re guftûgoyê bikin li ser, em şîrove bikin, em ji wan re xuya bikin zulm û tadaya li kurda dibi di riya îtîlafê de. Bêtir me didî memereke, me'bereke ji me re ene kesê di riya îtîlafê re em jî hinek pêwendiyê xwe bi gelek dewleta re ava bikin û filan jî hat fêdekirin ji wê mesela han. Hazirbûna me li Cinêv, peşdarbûna me Cinêv, hevalê me hene di Hey'el Ulye di, hevalê me hene di wek divê ofîsek me li Cinêv hat vekirina ane kesê. Ev bêtir yanî îtîlaf bû me'berek ji me re Kurdar in û em jî bêtir nama xwe bigînin mujtemeyê duwelî û ev dewletê Ewropî û Amerîkan û Rûs û ê din. Niha rewş hatiye guhertin. Yanî ene kesê dikare wekû keyanekî serbixwe li halê xwe yanî ji dervî îtîlafê kar bike. Yanî wê demê Cinêv jî bişîne dû û niha Cinêv dişîne dû kesayetiyan wê neşîne dû ene kesê yanî ene kesê gerek yanî bi nerîna te heger keyanekî li halê xwe çêke ne çêtir e bi tena xwe? Na ne bi tena xwe yanî di raya min de ana wek te kerem kir. Kutleya herî mezin di nava îtîlafê de ene kesê. Rast e wek te kerem kir yanî zirûf tên guhertin siyaset tişkî wilo sabit tune di siyasetê de. Dinya û alem tev dû bercewendiyê xwe dimeşin. Bêtir siyaseta bragmatî a gin û ez çilo fêde bikim. Fêde bikim ne ke şexis, kesayetî, ke milet, miletê min çilo fêde bike. Bêtir ew siyaset îro dimeşe ser mistewa navdewletî jî û ser mistewa partiyê mezin jî. Yanî îro em dibînin mesela em dibihîzin û tê gotin jî Tirk û rejîma Sûrî li hev dû rûnên, Tirk û Rûs li hev dû rûniştin. Tirk wextê dî cihekî teng de yî, xwedî lawaz di vê dema han de xwest pêwendiyê xwe va dewleta re vek û xwe bigihînin wila ino probleme sifir, ino divê tişkî me bi kesî re nemîne. Lê ew bi xwe meslehayê wilo dixwaze, berjewendiyê Tirka wilo dixwaze, lew ser hesabê Kîjan miletî bil cem wan ne mişkile yê, em jî kurd divê em jî di vê meselê bifikirin. Em jî bi şikilekî bragmatî yek jê divê em vegerin sefê kurdî, em karibin mihawelatê yekbûna sefê kurdî bikin, yekrêziya kurda bikin. Ez ne tehdîd dikim kî û kî, lê kurd bi şikilekî am, munezemat hene, partî hene, şexsiyat hene. Em em ev meclis karibi sîwana xwe hîn firetir bike. Tu karibi heta partînî ereb mentiqa Cezîrê de bil a Efrîn bil a Ko belkî li Efrîn Koban tune bêtir li Cezîrê ev mesele kesnî muarid dijî nîzam mejiyê wan mejîkî vekirî mesela kurdî jî qebûl dike tu heta kari wan jî xwar bikî şirîk li meclisê de û tu kari bêtir vê meclisa xwe xurt bike di riya Wa partiya de, di riya şexsiyatê wetenî kurdî, di riya eşairê kurdî de, di riya yanî em karibi bibin halak cami ji miletê kurd am re bi bi istisnaî kesê razî nebe vî meşrûê qewmî ge me helaniyê û em fişareke li îtîlafê bikin. Xwedê îtîlaf ji tiştê xwe ve negeriya û ma di va kêmasiya de gelek hulûl divê xiyarat ji xwe re bibîn meclis divê xiyarat nî din ji xwe re bibîn hulûl nî din ji xwe re bibîne. Mesela em qebûl nekin îtîlaf wek kesayetî mueyen di rêyê de hene û tehekûmê bikin di qerara opozisyonê wek teşkîla vê hikûmeta mueqet û biryarekê re hat teşkîlkirin û xiyaba kurda û mesîhiya û a aşûriya û a elewiya û a tirkmana îden hala iqsaî ji nuh di dest yanî ji niha di dest pê dike eger îro tu ne desthilat î tu wilo Xelkê iqtisad dike çilo tu bib desthilat. Baş e, enekesê timî behsa destkeftên siyasî dike, PYD'ê şer dike û bê destkeftên siyasî. Niha jî hûn jî karê siyasî dikin û destkeftên siyasî jî bi dest we neketin yanî. Na, dest me ketine yanî em wextê min ji te re got beşdarbûna me di Heger enekesê di hikûmetê de ne beşdar bi destkeftên siyasî çi ye? Na, hikûmetê ne ew destkeftiyek gelkî wilo giring û muhim e wek me re lê binêrin. Ben ez dibînim hikûmetek wilo li ser kaxetayê tu karî nake. Baş heger heger îro heger îro rejîm hate guhertin mane ew hikûmet wê şûnayê bigir yan na? Hikûmet hikûmeta ji pênc şeş wezîra û ji mintîqak mueyen û di herêmek mueyen de û di bin siya eniya Nesra û ê din û ê din de eva wê nikaribe tu karî bike hikûmeta berî wê jî nikarîbû tiştek bikira ji ber ku yanî ne ew wed'ê wan î malî çareserî tê de nikarîbû Ratibê wezîfeyê xwe bidin û nikaribûne daketa Sûrî û ne biçiya mana herêmê ê rêzgarkirî ne ew hikûmeta wek me re difikiri û îro wek dibe ev mesela Sûrî di ne destê opozisyona Sûrî de ne muaredayî û ne îtîlafê te û ne rejîm jî. Îro du welat hene ê esasî ne, Emerîkan û Rûs in, ew bêtir melefê Sûrî di dest wan de ye û ew ê çareser bikin û ew ê bigên hevdu. Îro wa civata kêrî bi botîn re ye îro û sibe û diaxivin li ser vê mesela çilo çareserî û çilo ji wed'ê rewşa Sûrî re bibînin û bigên hevdu di encamî de ji vê krîza han hinkî tecawiz bikin û bihêlin rûniştin dîs li Cinêv çêbibe. Fe ene kesê tiştê siyasî ê kesib kirî, çesib kirî ew peşdarbûna wê li Cinêv û lîqaatê wê bi Emerîkana re û lîqaatê wê bi Rûsa re û lîqaatê wê bi Ewropiya re û gelek mesailnî siyasî baş mutetewir ene kesê di vê merhela hat kir yanî em em li ser me re bibêjî yanî tiştê hey me re bibêjî lê ene kesê dîs rexin lê tê kirin. Ne wek tê xwestin bi wacibê xwe re dibe, bi erkê xwe re nabe, wek tê xwestin jê gerek tevgera wê, livandina wê ji wilo bêtir be, gerek tecawiza mesailê hizbî teng bê kirin, ne bi derûreyê mumesilê me her partîkê hebe di filan cî de, filan cî de, kî çû ew temsîla ene kesê dike û ew temsîla miletê kurd dike. Ev mesail hinkî lawaziyê dixuliqîn, mesailê hizbî teng. 150,000 deng dikare kesekî bike parlamenter di perlemanê de. Baş e, beriya demekê 600,000, 623,000 deng yan jî îmze wedabûn hev. Gelo ev. Du wezîr jê dernakevin. Ev sê çar wezîr jê derdikevin derkevin. Wek mişter got wek ENKSê bi rêxistinê yek kes yek ji partiyê ê di opozisyonê de wilo bi rêxistin tune. Bêtir ENKSê bi rêxistinê bêtir milet pê re yî, cemehîrê wê heyî, qewaidê wê hizbî hene, partînî gelkî mezin di hundirê ENKSê de hene. Lê em livandina me hinkî zeîf e, hereketa me zeîf e, em fişara me li ser îtîlafê ne wek tê xwestin, gerek em bi rastî livandinek xurttir bikin, gerek em Baş e, heger hat û Kurd beşdar bana ew kesê kefaet li cem wan hebû bibin wezîr di nav ENKSê de? Ne zarûrî ji ENKSê. Ez ji xwe mişkila me, problema me di ENKSê de ev e. Inu ne bi zarûrî însanê hizbî ew têkev mewqeekî îdarî. Çi di partiya de bi û li çi di ENKSê de bi, di mecalisa de bi û li çi cihî de bi. Ne zarûrî ye illa însanê hizbî ew têk. Yanî xwe tê dibê wezîrê îqtîsad lazim e. Din di rê vê hikûmeta han de ne di rûyê hevalê partiya be. Şêx Siyak Kurdî serbixwe nêzîkî me bi, nêzîkî ENKSê, baweriya wî meşrûê me tê, bera ew bi. Ne yanî ev mişkila me di Kurda di vir de yî û em her partiyek li xwe digirî çilo hevalê wê di filan cî de be. Em ev mejî em derbas bikin, ev eqlî em derbas bikin, wext ne wexta yekî. Gelekî spas Berêz Ebdurehman Şêxî, Endamê Komîteya Rewişkar. Ya PDKSê ku îro di me re beşdar bû li ser vê mijarê gelekî spas. Spas ji we re. Belê temaşevanên hêja spas ji we re jî her şad û bextewar bin.